Duh bi şev temaşevanên hêja Serokê Amerîka Donald Trump nameyeke taybet ji Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî re şand. Trump di nameya xwe de spasiya Serok Nêçîrvan Barzanî dike ji ber hewldanên wî ji bo pêkanîna aşîtiyê li navçeyê. Her wiha tekezî li ser girîngiya nehîştina nakokî û aloziyan li Rojhilata Navîn kir. Di nameya xwe ya ji bo Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî de, Serok Donald Trump tekez dike ku welatên cîhanê dikarin dawî li nakokiyên kevn bînin û pêşerojeke hevbeş ya aşîtî û serkeftî ava bikin, ji bo wê armancê jî dibêje ew kar dikin. Serokê Amerîka Donald Trump di dawiya nameya xwe de silav û rêzên xwe ji Serok Nêçîrvan Barzanî re şandin û serkeftin ji bo wî û ji bo malbata wî daxwaz kir.